Li ber li gorî biryara Encûmena Neştimanî bi daneheva ji bo daneheva milyonek emza ji bo ew mewduê çareserkirina pirsgirêka Kurd ji kê bigihê ser masa Umma Mutehîde û Cinêfê de bê guftogokirin ser çêbibê. Em mecalisê mehellî yê xwecihî di Rojavayê Qamişlo de em dest pê dikin îro em bi hêvî ne ku em van emza di wextê wext de pêk bênin. Îro me li ser wesîqê me weqand ku em dengê xwe bigihîne Umma Muttehîde, em bigihîn Ban Kî Mon ku çareserîkê ji wedeyê Sûrî re bibîne, ji Kurdê Sûrî re ku dengê me bigihê mehafilê duwelî ku qediya Sûrî çareser bibe di Sûriya nû de, di Sûriya federal de. Îro me ser vê kaqetê weqand bû, em dixwazin dengê me bikê Mu'temerê Cinêv û bikê alemê. Civîna me îro ji bo xatirê lîcanê emzekirinê bû ji bo biryara meclisê ji bo guhilna Mu'temerê Sisiya yên Cinêv. Ew qeta li Qamişlo û li gundê dora Qamişlo, Rîfê Qamişlo mentiqa Rojhilat. Her yekê wê bi dest karê xwe bike ji niha de a ji vê kêlîkê ve. Wê dest bi tewaqîa bikin li mala, li şara, li sikaka wê li hemû devera bigerin ji bo xatirê Kongrê Siyayê Cinêvê.